بله تماشاوانê hêja heta roja îro jî li ser sosyal medya hîna ew mijûlbûn heye bi tevlîbûna romanivîsê Rojavayî Can Dost ji bo pêşengeha pirtûka a rejîma Colanî. Niha dibê ev mesele zelal be. Siyasetmedar karê siyasî dikin, Mazlûm Ebdî ne nivîskar e, ne rewşenbîr e. Jê nayê xwestin tiştê ku ji rewşenbîr û ji nivîskara tê xwestin. Abdulhekîm Beşar ne nivîskar e, ne rewşenbîr e, siyasetmedar e. Eneke sewpeyede rêxistinên siyasî ne. Ê rewşenbîr, rola rewşenbîr cuda ye. Helwesta rewşenbîrî cuda ye ji helwesta siyasî. Rewşenbîr xwelpişt siyasetmedar veneşêre. Bihaneya ji xwe neke. Yani sibe vexwendinekî ji mir were ê dewleta Tirk baxçelî çêbike, MHP çêbike, ez herim tevlî wê bêjim ez bêjim û bihaneya ji xwe çêbikim. Ma çima ez neçim wa xapo û baxçelî xal û xwarzê hevin û silava ji hev dûr dişînin, ez çima xwe biqeydînim, nazê xwe biqeydînim. Ez naçim. Temaşevanê hêja. Ferq heye yani niha gelek kes hene bihaneya ji Can Dost re dibînin nivîskarekî mezin û mafî wî erê birê min mafî wî ye. Kesî negotîne mafî wî ye. Lê gelek cara ev mafê te di rewşekî dîrokî de, di rewşekî hesas de tu dev ji vî mafêhan berdide wekî helwestekî exlaqî ne helwestekî siyasî. Yani mînak ez bêjim yani di eger nivîskarekî Kurd di sala 1988 û Helepçe û hîna şehîdên Helepçe li Erdênê biçe çalakiyekî ku rejîma Sedam Hüseyn li dar xistibe. Em ê çi jêr bêjin? Em ê bi çi çavî, bi çi rengî lê binerin? Yani eger rejîma Hafız Esed yan jî rejîma Beşar Esed çalakiyekî çandehî çêbike û em dibînin ku rejîma Beşar Esed xelkê bombebaran dike, bajara bombebaran dike, hoşeng yan jî Helîm Yûsif yan jî Can Dost biçin çalakiya Beşar Esed. Em ê çi jêr bêjin? Em ê bêjin ji mafî wî ye. Yerê ji mafî wî bes divê dev ji vî mafê han berde. Dibê neçe. Dibê xwedî helwestekî rewşenbîrane be, ronakbîrane be, neçe tevlî çalakiyekî ku kîl pişt vê çalakiya hanê. Rejîmekî terorîst, kujer, dagirker, xulamê dewleta Tirk, ajanê dewleta Tirk, ajanê El-Qaîde, Cebhetun Nusra, qesede pêr li hev dike li hev nakê, îjê me jê tune. Kengî rewş aram bû, piştî salek, di sal, sê sal problemên Sûrî çareser bû, rewşa Sûrî aram bû, ser seraser çawa. Lê niha hîna kuştiyên me, şehîdên me li Erdanê, hîna birînên me vekirîne, kobanê dibin dorpêçkirina rejîma Colanî de ye, efrînê dibin dagirkirina hevalê Colanî de ye û ez rabim herim ting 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 ez herim heya Şamê û fotoya bela bikim û li Şamê dibin desthilatdariya Colanî de. Çi rewşenbîrî di vê meselehanê de heye? Çi helwest tê de heye? Çi exlaq tê de heye? Çi ronakbîrî tê de heye? Binêrin temaşevanê hêja. Di navbera Filistîn, di navbera Misrê û İsraîl de ji sala 1978 de peymana aştiyê heye, şer tune. Lê ji hedê bavê rewşenbîrekî Misrê zêde ye, her tevlî çalakiyekî li İsraîlê hatiye organîzekirin. Naçin. Rewşenbîrê Misrê jî dikarin bijin ji heqê me ye, mafê me ye em herin, tu şer û pevçûn di navbera me û İsraîl de tune, peymana aştiyê heye. Nakin. Rewşenbîrên Misrê vî tiştîhan nekirine û kî bikin, kî bike ha, kî biçe wî rezîl û riswa dikin. Wî şermezar dikin, wî ji yekîtiyê nivîskara davêjin. û kirin hinek çûn helwestekî tund
هەلوەستێکی ڕەوشەمبیرانە گشتی ji qata rewşenbîriya a li Misrê li hemberî ser yek di doyî ê ku çûn İsraîlê ji bo berjewendiyê xwe hatin şermezar kirin. Hene Kurdê me hene wê wê rabin ji min re mesela candost pîne bikin û jêr xweş bikin. Jêr bihaneya bibînin. Piştgirî ji bo kuro piştgirî ji bo candost ji çi ma me çî candost re gotiyî? Me gotiyî ev tiştê han ne baş bû, ne cih de bû, ne helwestekî exlaqî bû. Bajarê te dibin dagirkeriyê de yê dibin dorpêçkirinê de yê nizanim rewşekî wilo hesas heye. Tu çima diçi? Ma tu bi hewce yî? Yekî ku di medya Kurdistana Iraqê de dişuxule. Tu ma tu hewce yî rejîma Colanî tu bi xelkê wernazkirin candost. Sûnda welmitine, sûnda welmitine temaşevanê hêja. 10,010 û rojnamevan hîna saxe Adem Demir edmên qey navî Adem Demir e. İslamîst nêzîkî AKP'yê 10,009 bû 10,010 bû ji mir got. Li Taksimê got TRT6 vebûye ka were û ez bi hewce û ez penaber û ez apoçî û apoçî û parêzerên PKK û apoçî nabêjin ka tu têrî tu birçî em çi dikarin alîkariya te bikin. Hava Urfan Dindar hîna sax, Ömer Güneş sax e, İbrahim Bilmez sax e. Wan didît kesekî ji wan ji mir nedigot hoşeng ka em çi ji te re bikin. Ti nebû. Evî rojnamevanê hane ji mir got mê te bişînin Enqerê nizanim stûdyoyê wan li kî dirê. Mê teyara te, uçaxa te, nizam firoka te qut bikin, otêla te û pere jî bidin te. Wê çaxê. Wê çaxê çi qeyse bû? Nîzî ez behsa 10,010 dikim, destpêka 10,010. Wekî nîv milyarî yanî nîv milyarê tirka yanî. Yanî 500 lêreyê tirka ê wê çaxê. Ê 10,010 ku dolar yan ji euro bi dilêre bû bi tiştekî wilo bû yanî. Min qebûl nekir. Min qebûl nekir. Ez neçûm programê TRT6 ez hazir nebûm. Min jêr got ez di rojnameya El Hayat de ez rexneyê TRT6 dikim. Tu tê ji mir dibêje were tevlî programê TRT6 bim got xelas. Camêr nîqaşî bi mir nekir. Yanî di rewşekî wilo di şer û pevçûn em rexneyê xwe baş vedixin temaşevanê hêja. Gelek ev înformasyonê ku ji mir niha ku min ji we re gotî di dema şer de ji mir hatin. Min sekinan. Mê got ne dema wê yî. Şer û pevçûn heye li hemberî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, li hemberî bajarê Kurda dike em rexneyê xwe biçekî bisekinînin. Heqê me ye em rexne bikin. Bes em bisekinînin û min sekinan. Min rawestan. Niha me dîsa dest pê bikin em ê rexneyê xwe bikin. Ew dem derbas bû. Dema rexna ku şer û pevçûn heye. Hesasiyeta merhelê tu mafê xwe dihêle. Ev mafê te ye. Tu diçî Şamê, tu diçî Helebê, tu diçî nizamkî derê mafê te ye. Lê rewş hesasiyeta rewşê birînên vekirî dihêle ku tu vî mafê xwe biçekî paş vebix. Rawestînin. Mafê te yî birê me bes biçekî bisekinîn. Rêzê ji xwîna şehîdar bigir. Rêzê ji qurbaniyar bigir. Apoçî bin ne apoçî bin. Temaşevanê hêja. Yanî ez vê dizanim. Win Helîm Yûsif jî naz dikin, win candost jî naz dikin. Her du jî hevalê hevdû bûn. Her du jî dostê hevdû bûn. Nan û xwê di navbera wan de heye. Ev candost namûsa Helîm Yûsif anî firîngî di romanê xwe de. Anî qurişekî ha. Namûsa wî talan kirî. Candost di romanê xwe de roman kirî wekî çarçiveyekî, wekî wesîleyekî, wekî rêbazekî ji bo yanî hesabê xwe em çi nizam bi kurmancî me re çi jêr bêjî yanî wekî tasfiyekirina hesabê xwe bi Helîm re. Ez û Helîm bi hev re neaxivin. Ez û candost jî bi hev re neaxivin. Rexneyê min li Helîm jî hene. Helîm jî neaxwase yanî ne kêmî candost di hinek helwesta de. Lê di ne qunexa de na candost yanî nizmtir e. Di hinek qunexa de.
إجا خلق ورن بيجن تحسودية ديك كرو هاي خلي سر أس حسودية جاندوستي چي بكم أچجي بحسدم يعني جمي چيتر نا جمي نچيتر خلا جمي بيتر قرتي نا خلا جمي بيتر نقرتي جمي بيتر تي ناس كن دناوا جيهانا كردو عرب دنا جمي دناوا تفقرا روشنامة قرية دش بيتر نا نولوية جمي بعمري خو مستر والله 10 صالاش من مستر جمي برتوك بيتر نفساندي بيتر نفساندي بس مالا مني چي برتوك يعني چی بچی از چی بحسدم معناه وخوندن جمر جهاد جولاني رجيما جولاني من قبول نكر من رد كر ومن سبب خوقت مثل بها حجتي خوقت مگوش بر في یک دو سه چار از نايم شامي حتى شام رجيما جولاني رزگار نبه مع الوسط خود ديار كر از نابوچي ما نابوچي وجولاني الحف كرنا قصده وجولاني الحف كرنا دماكم الجولاني رخنا ذكر قال لك افدر دورا يعني انا كسد اوشن دي سافجريا بي ابوشي بريمز نابوشي ما انا ها وين وابوشي وقسده وجولاني وانا كسوني حبوب بديك واصبر يعني شخور الروما تكذبين مكواز الدرفاي وتماما هل وسطها مصر بخوي ازنبو منا آلاوی انا کسی لدیجی پیاده و نه آلاوی پیاده لدیجی انا کسی نه آلاوی و از بازاری و ناچم وجدانی خو داناینم سرماسا جولانی نها دنا برا رژیما جولانی و جان دوست نانو خواه هیه نانو خواه يعني نان جولاني رژیما جولانی کدزگه جان دوست يعني أنا جاندو سر حسابي خو أمي بيجن بيريا شامي كري وبرش شامي حزك وكذباوي شودي ونزانم شو شامي ما يعني أمي بيجن ولو تسر حسابي خو شو جاندوس نا ت أوتيلا تسر حسابي تبو نا سر حسابي رجيما جولاني بو يا رجيما جولاني نانو آف جكوباني قدك ودور بيش دك نا آف هي الكتريك هي ونانو آف ددته چاپ ترتي قرطاندن يعني روشكي بفيرنجي هي دماكو أم رخنا دكم وقالك أسن وك مهني يعني نكو يعني يجبركو بالراستي لقوري ما وأف ما في منه ونشما حق ددن جان دوست هر خد بابج لسر سفرة جولاني روني ونشما حق نادن ماك وأم رخنا بك وكي منطقي أبوشيا كو حق ددن أبوشيا دنياي تهرام بك وحق نادن ماك وأم أبوشيا رخنا بك چیه جان دوست شرع حليم وكر بالصالة شرع حليم يوسف كر بالصالة جبر كود مديا PKK دي كاردك جان دوست جيت مديا PKK دي كاردك تماشاوانه جا دست بيكا جان دوست آپوچی بو بري ما آپوچی بو بري ما جان دوست هنا جوي نفسي هاني حشتي وحفت حشتي وحشت آپوچی بو ونفقرن دنگي كردستان كوفارا دنگي كردستان هجماري كبني وني نفيسو هلبستي جان دوستي دي ببين مديت لينا الجمنن باشه يعني برادري هيجا يعني ت پر فايدة جمع بيتر تفايدش ابوشيا دي تشو جمع عبد الحليم خدام تنهال جم كردستانا فدرد شغله دد سازيا راقهاندني اي كردستاني هذا شغله وي مدي دحموات بشغله وي ان شاء الله سبا سري سبي دروداود وكردستان 24 وقناه روج ونظام كردستان بزمان عربي ونظام كردستان كرونيكال دحموات بشغله تو كرفك جان دوست ببينه ان شاء الله حمو بسر نابته طوب بكن طابو بكن يعني از نعاجسم از نعاجم بتجري شخور نكري مرعق يعني ايه مجمر بس يمنه يعني خاني تي في بروجرامكي نورمالي حفتانه لكنالكي ديجيتالي نورمالي حفتانه از بيجم بمال دنياي از نريني خو بيجم بمال دنياي از نبحه وجي جولاني جيبو اف مسألة ورا ناس كرن وت حسودي ذكرشي دنابرا مو جاندوز دتنا دنابرا حليمة وجاندوز ده بقى
نابرا میتونه از چی بحثم يعني تشتكي مش چێتر نەکریە تشتێکی ژمە چێتر نەکری حتا کو ئەژێ ئەو ژمت حەسدن ئەژێ نەحەسدم ژمر گوت تەماشەوانێ ئێجا ژمر گوت bi zimanê xwe ji mir got li Filistinê ji mir got ji mir got yani ez qebûl nakim tu xelatekî mezin wergirî û tu emirê te ji min biçûktir û te ji min kêmtir nivisandiyê Helîmo jî şerê mikir ser vê xelata ew xelata hanê çi bela ji me re anî Helîmo digot ji xelkê digot hoşeng xwe firotiyê Qetar û candoz jî dibe ez qebûl nakim ev xelat ji te were her du jî li hemberî min ji ber ku min xelatekî girîng li ser romana xwe min wergirt li du jî hevin lê li ser hoşeng wî yekin ê kas çi bikim yani rewşekî wilo heye yani ez ne ji Helîmo dihesidim û ne ji candoz dihesidim helwestekî rewşebîran e wes kîjan cara çê dibe ez behsa wan bi xweşiyê dikim yani hevpeyvînekî li semînarekî li deverekî ez behsa wan tim ez dibêjim yani ez heqê wan naxwim ne heqê candoz ne heqê wala nikarim candoz here ji mir li Şamê bi xwe birî ez ra mijêr qûnayî bijim ez vê nakim ez vê nakim ji min bê zêrexle bikim û ji min tê zêrexle bikim ka ev kar ji min tê yani wesî bikim ev jî mafê min e û ji mafê wî her Şamê cem rejîma Colanî ji mafê min jî zêrexle bikim baş e baş